Guhdarên ezîz, guhdariya bernameya Radyo Orya Teze dereqa Mîrxasê Êzdiya yê li Gindar Cangîr axa bikin. Bernama han sê sal berî vê hatibû amadekirin û weşandin. Îro me pêwîstî pê dît car din vê bernamayê raberî vebikin. Guhdarên delal, gelek cara qewimiye di nava pizmama de, di nava heval hogira de dema xeberdan behsa yaziya miletê me ketiye, timê pirsa hîmlî ev bûye, çawa kal û pîrê me, dê û bavê me, pêşiyê me hatine derketine van dera, çi bû û kê bû sebeb, seba çi û bona çi? Her yek tiştekî dibêje. Lê bi rastî çawa bû? Werin em xût dewleta Gurcistanê hildin. Li vir gelek qebîl û berek êzdiya dimînin. Çawa dibîn her yek ji cîkê hatine li vir cîvar bûne. Hinek zû va, hinek daviyê. Lê mixabin ji me kê ji vira dimînin dereqa hatina xwe li vir kêm dizanin. Ma meriv gere dîroka xwe bizanibe. Ne çavkaniya jiyînê dîroka me ye. Lê wekî me dîroka xwe bîr kir ne em ê jî bêne bîrkirinê. Ango melûmetiyên dîrokê gelek cara qewimiye merivekî, nefsekî, yaziya miletê xwe guhartiye. Mesela mirdin ji mala Mîrê Cizîra Bota Bedirxana, Şêx Mehmûd, Şêx Seîd, Îsmaîl Axa Sîmko, Ahmed Berzincî, Şerîfxan, Qazî Mihemed, Gulî Cever Axa, Mistefa Barzanî, Şêx Riza. Guhdarên hêja seba ku bernama me yê îroyîn hê balkêş be, me pêwîstî pê dît çend qinyatên ji pirtûka zanyar û nivîskar Keremê Anqosî bi sernavê Êzdiyên Welatê Vanê ya Tirkiyeyê me deyn kir. Qinyatin di vê pirtûkê de nivîsî bi fikra me çavkaniyên buhagiran û hewasdaran bo navan zanyaran, ilimdaran û merîn mayîn kê jî bi dîrok û sazmanê civakî ya êl eşîrên êzdiyan herêma Tirkiye û Osmaliyê Vanê ve mijûl dibin wê pak kêrî va nabên. Eseyî ye em vê yekê jî eşkere bidine zanînê wekî ziretê dema îroyîn ya êzdiyên ji Tirkiye û Osmaliyê revpêketî dereqa halê cimeta xwe yê bihurê wextê nêzdîk de kêm dizanin. Em vê yekê dikarin bêjin ne ku tenê dereqa zanîn û bîra wan dereqa cî warên pêşiyê wan lê êsa jî dereqa emr êl eşîretiya wan dereqa peywendiyê êzdiyên wîlayetên Tirkiye Qersê û Wanê tevî gel û dînê mayîn dereqa şer û mêrxasiya wan û tiştêk mayîn de. Meselê di pirtûkê de neşirkirî giraniya xwe ser hîmê gilî Memê Îsa Korkutî, xulam û siyarê serokên êzdiyên Wanê Cangîr Axayê Mendikî, Axayê Êla Zuqriyan hatine hazirkirinê û nivîsarê. Tevî bîranînên Memî Îsa Korkutî, danerê pirtûkê bona tijîkirina nîgara emrê êzdiyên Wanê, isa jî nivîsên bîranînê êzdiyên ji Wanê revpêketiye mayîn jî bikaranîn. Ewa elemetiyan dereqa mal û halê Cangîr Axa, dereqa navên gundan de, dereqa navên rîspiyên gundan de, dereqa xerc û xerecan de û dereqa giliyê dimayîn. Pir hevaskar e, dema neşirkirina wê xebatê xudanê wê rexmeremên cure cureyî berî her tiştî ev niyet dabû ber xwe wekî dîsa carekê tike bîra silsileta êzdiyan dema îroyîn yên ku zuretê van êzdiyan in serserên kîjana jî Tirkiyeyê de ferman, qetil û peyketina dînî qewimîne. Dereqa welatê kal bavan de cewgrafya cîwarê pêşqedemên van de li ku jî pêşiyên van bi destê zorê hatine derxistinê û koçberî kirinê. Niha çend gilî dereqa pêşiyên Cangîr Axa, navê van, malbeta ocaxa Cangîr Axa, bavê wî, gundê wî, mal û davî di kîjan gundî de bû, çend gund û zozan di bin destê wî de bûn, dîwana wî, şêx pîrên wî, hebûna axê û gelek pirsê dimayîn. Cangîr Axa sala 1874 a li gundê Çîbûxlê mentîqa Berkerê qeza Wanê mala serek eşîrê Êzdiya Xetîf Axayê dewletî de ji diya xwe bûye. Cangîr Axa eslê xwe de qebîla xwe de mendikî bû. Cangîr Axa pisê Xetîp Axa bû. Mala axê ji ku hatine gundê Çîbûxlê pê nizanibûn. Dibên ne zarokên Cangîr Axa hebûne. Heft kur û du qîz. Navê kurê wî Cevzo, Bawo, Şerî, Arif, Fetê, Sûrêd, Nisret û navê heft qîzê wî Asê û Refo. Dibên pênc jinê Cangîr Axa hebûne, Almasta, keça Tefûr Axayê Simoyê Çeto, Reşî bû, Cewahira qîza Urisê ji mala Kok Axa, Cemîle ji mala Usib Begê Hesinî, Zadîna qîza Egîd Begê Hesinî û Karê ji bereka Kilêrî bû. Dibên axa yekî qemerî bilindî şîşmanî zirav bûye. Simêlekî tenik ber bû, porê wî reş bûn, çavê wî reşî mezin bûn. Meriv ji dengê axê dibehecî, hêrsa wî zor bû, dengê wî bilind bû. Kesî dikarî tirsa axê bin sozê wî derketa. Di welatê Wanê de 13 gundê Cangîr Axa hebûn. Çibuxlu, Çirax, Dêrcemeda Jorîn, Dêrcemeda Jêrîn, Hacelî, Kanîserk, Qereçox, Mûçe, Seydîbek, Şemsedîn, Velîcanî, Yarimqa. Her gundekî êla Zuqriyan de cûre cûre berek qebîlên êzdiyan tev hev diman. Lê hebûn gund ku jî piraniya cemaeta xwe ji qebîl berekekê bûn. Mesele qebîla Mendikan, Şamiyan, Beravan, Bûtkan, Reşan, Çixreşan, Mendesoran, Belekeran û Kurkitiyan. Hebûn gundên êla Zuqriyane vî cûreyî jî ku jî êzdî û sirman tev diman. Lê taxê wan başqe başqe bûn. Mesele di gundê Seydî Begê de hebû taxa qebîla Şemsikên Sirman. Êzdiyan û Sirmanan cînartiya baş hev re dikirin. Qedrê hev digirtin û ti wextî orta wan de xirabî çî nedibû. Diçine şîn şayê hev, eydê hev bibarek pîroz dikirin. Cangîr Axa xwe xwe di gundê Çibuxliyê de dima. Di gundê Çibuxliyê de 170 mal diman. Çibuxlu ketibû eteka çayê Astengan. Di deşta avbelavê de evî gundî cî girtibû. Gola avê binya gund de hebû. Çiyakê vî gundî kevir bû. Beraşên aşan lê dibirîn dianîn. Jê re digotine girê beraşan. Xaniyên axê pê keviran çêkirîbû ya du qatê bû. Oda axê başqe bû. Vir de xwe xwe jin û zarê wî radizan lê xaniyê din de xilam û kebanî radizan. Dîwana wî başqe bû, jê re digotin kuçik. Dîwanê de cihê sed merî hebû. Cangîr Axa xay hesp bûn, xay êpêce kerî pêz bûn. Xilamên Cangîr Axa yê malî donzdeh merî bûn, 40 siyarê wî hebûn. Siyar ji hemû qebîlan bûn, heşê axê kê dibirî ev jî dianî. Pênc şeş cot ji mala wî derdiket. Zevîkî wî hebû digotin zeviyê teyrokê, gola avê ser bû. Kebantiya malê gundiyan dikirin û heq distandin. Jina Cangîr Axa kê qebûl kira dişande pey û kebantî dida destê wê. Dîwana wî hebû, çaxê der de dihatin axê cêwan nîşan dikirin. Xaxa serê jorîn rûniştibû. Ber Şêx Pîran radibû û dîsa cî xwe de rûdinişt. Şêx Pîr ber axayê de diçûn, fate davêtin, axê diçû destê wan. Dîwana axê her gav jî tijî bû. Şêxê axê Şêxê Şêxûbekran bûn. Şêx Şero şêxê wî bû. Pîrê wan Pîrê Beriyê bû. Zadê Pîr pîrê wî bû. Dengbêjî axê jî hebûn. Ecemê Etoyê Kurkitî ji gundê Velîcaniya Jêrîn ev cihaltiyê de bû dengbêjê wî. Eyîbê Dizo Anqosî, Hemîdê Temo Mendesorî ji gundê Seydî Begê bûn. Axê xwe xwe xercê dewletê nedida. Roja eydê pêşkêş axa re dianîn. Şer gundekî beranek dibirin. Wextê rewa qîzê bavê kur û bavê qîzê her du jî ji alî xwe de beran pêşkêşî axê dikirin û paşê axê îzin dida wan hev pev kevin. Wextê zewacê bavê kurê û bavê keçikê her yekî beranek pêşkêşî dianîn mala axê, bê axê nedibû. Wekî merîkî êla axê dikuşt, axê jî merîkî wan dikuşt. Wekî talan dibirin pê re digihîşt, gihîşt, na jî diçû dîwanê. Wekî êzdiyan mêr hev dikuştin, axê gazî herd aliya dikir û nedihîşt xirabî zêde be, xûn cê dikir. Axê eskerê xwe nedişande nav eskerê Romê. Romê esker ji êzdiyan digirt lê êzdî direviyan. Çaxê Şêr Axa çû Hemîdiyê 700 mêr top kir. Cangîr Axa sereskerê eskerê xwe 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 bûye. Dibên Cangîr Axa merivekî sert bûye, xwe sidqê rast xesetê xwe maqûl çend ziman zanibûye. Cangîr Axa bi gotina gotiya xwe namûseke mezin bû û nedihîşt zinêkarî û xirawî têkeve di nava êla wî. Çawa rojekî siyarekê wî Memê Korkitî gilî dikir, gundekî de jineke mêr yekî dunê re direve. Cewab dana axê, hingê du siyarê xwe pey wan xist û gote wan, Her da yan mirîtî yan jî saxtî bigirin bînin. Siyara da pey û paşî du roja gihîştinê. Jinik girtin anîne bal axê, axê hukm kir. Serê jinikê kur kirin, tenî sûret xistin, paşûpê kerî siyar kirin û nava gunda de digerandin. Gund gundîtî tû jinikê dikirin û kevir dawêtin. Wî terî axê namûsa êla xwe xweyî dikir, wekî yekî dinê tiştê ha nekira. Herwisa di vê serdemê de Romê Cangîr Axa kifş dike çawa qomendarê Siyarê Êla Hemîdî. Wî terî ev dibine navkarê Şerê Cîhanî yê Yekemîn. Çavkaniya dîrokî eyan e ku sala 1904 a li gundê Hezranê ya qeza Wanê Cangîr Axa û Andranîk Paşa sereşkerê Ermeniya cara yekemîn hev di dibînin û dibine nas û vê demê gava Andranîk Paşa ku dibê Cangîr Axa dergîstî bûye gotiye ez ê bibim serdevatî te û ji vir şûnda ewna dibine yek û dostaniya wan hê qewî dibe. Cangîr Axa vê serdemê de çek û sîlha dest xist û navberê Êzdiya û Ermeniya yek ji destê Osmanî ketibûn rev û bezê belav dikir. Dema sala 1915 eskerê Ûris bajarê Vanê hilda. Cangîr Axa eskerê xwe wa gihîşte Vana û bi mêrxasî şer dikirin. Dibên heyfa miletê xwe ji Fêrîk Paşayê devxûn evî bi destê xwe hilda. Emekî Cangîr Axa bêhed bû ber temamiya milet. Van salê oxirê me giran evî nêta Roma reş rind fehm dikir û milet ji qetla tirka xilas kir, serê xwe dida bona vê rehînê, nehişt ku pêşiyê me dînê xwe bidine dîndarê û ji sala 1914 dest pê kirî gelê êl û eşîrê Êzdîxaniyê ca û baniya re derbazî sînorê welatê Rûsyayê kir. Pire emekî Cangîr Axa isa jî ber miletê Ermeniya sala 1918 çaxê şerê Sardarabadê qewimî wê şerê giran Wekîlê cemaeta me bi mêrkîmî pişta cemaeta Ermeniya sekinî û serî xwe danî li şerê ziyaretî miqabilî dijminê Kolbava Roma Reş. Her wisa sala 1918 piştî belavbûna pêşaniya şerê Kafkasê Cangîr Axa beskerê xwe ve tevî hêzên Ermeniya himberî de 17,000 siyarê Roma Reş şer dikirin. Peyvan bûyara Cangîr Axa bi leşkerên xwe ve tevî eskerên Ermenistanê dibine yek û bi servêrtiya Andranîk Paşa tevî şerê Serdarabadê û Başaparanê dibin. Di vê şerê de şervanê miqabilî Romêyî nav û deng Cangîr Axa jalê Başaparanê bi 1500 eskerê xwe ve ajote ser texbûrê Tirka. Evî operasê plana Tirka gelekî tevhev kir. Cangîr Axa beskerê xwe ve riya çiyayê Kesera ber bi Başaparanê dilezîne û riya Tirka digire û nahêle ewana bigihîjine eskerê xwe yê mayîn û bikevine li rewanê. Paşî di Başaparanê de henciradina Tirka Cangîr Axa dilezîne û alîkariya mezin dide bona tam hencirandina Tirka di şerê Serdarabadê de. Tiştekî hewaskar e û hêjayê bîranînê ye wekî efatiya Cangîr Axa, pizmamiya û biratiya wî û Andranîk Paşa, sereskerê Ermeniya nava cemaetê de tê bîranînê û stranê. Cangîr Axa bi şerê xwe ve miqabilî Romê navekî bilind qazanç kiribû. Pey kutabûna şêr, axayê me li gundê Cercerîsê ya nehiya Alegezê de cîvar dibe. Lê mixabin dema dewleta Şêvrê de represya dest pê bûn, sala 1938 a mêrxasê gelên me Cangîr Axa bû şehîdê represya rejîma Bolşevîka û yarlîqa dijminê milet pê wa kirin. Demek sala 1938 a Cangîr Axa Aksorî Sîbîrê dikin û sala 1943 a li kela bajarê Saratovê de mêrxasê miletê me piştî nexweşiya pir giran vefat kir û goristana wî hetanî roja îro li bajareke Rûsya Sîbîra dûr de maye. Hêjayê gotinê ye sala 1959 kolîgiya hakima ya dewleta Şêvrê navê Cangîr Axa pey mirina wî rehabilitasya yanê safî kirin. Ciyê gotinê ye gudarê ezîz, gundê Artaşatê ya nahiya Armavîrê li kî derê jî sereskerê mezin Cangîr Axa jiyaye bi navê wî hate navkirin. Bi navê wî usa jî hate navkirin pareke xwendinxana eskerî ya Ermenîstanê. Miletê şekirdar li ser derapatê heykalê Mêrxasê Êzdiyan Cangîr Axa danîn. Gelên me bi dilovanî û dilgermîke mezin stran avîtine ser mêrxasê xwe Cangîr Axa. Piştî şerê ser Serîqamûşê û Qersê, dewleta Rûsyayê Cangîr Axa bi stêrka Giyorgî Pîroz ve xelat kir. Dixwazim bidim kevşê emekê xwe kire nava şerê miqabilî Tirka isa jî û sibek. Nava eskerê Cangîr Axa bûne Cindî Cewarî, bavê profesorê remetî Hecî Cindî, Seyadê Lêşo, birê hiqûqdarê Ermenîstanê ye emekdar Têmûrê Lêşo, Hemî Elo ji gundê Elegezê. Heyf, wekî dereqa geleka de em tu tişt nizanin. A isa bi kurtî min wira dereqa efatiya mêrxasê miletiyê li Gindar Cangîr Axa gilî kir. Van roja ez rastî Nebî Cangîr Axa Mirazê Ilukan hatim û min jê hêvî kir bîranînê xwe dereqa kalkê xwe me re bêje. Bi xêr hatî kek Miraz. Ez zaf we spas dikim. Sawa roja îro ve min tergrîf kiriye. Kerema xwe bêje mala we de dereqa Cangîr Axa çi digotin? Tiştekî dikarî bînî li bîra xwe? Ez xarzê wê malê me. Neviyê Seîd Axa me, birê Cangîr Axa. Eslê xwe de jî ez Korkitî me, Mirazê kurê Lukan im. Nevî çirkê vê malê me, xarziyê vê malê me. Zav gilî alî diya xwe de bîstiye. Diya min xanima Seîd Axa ye. Xanima qîza Seîd Axa ye, nuxriya vê malê ye. Sê xalê min in û du xwişk bûn. Zarê Seîd Axa. Nuxriya mala Seîd Axa ye. Cangîr Axa zav qîza birê xwe hez dikir. Lema biçûktaya xwe de jî yeke ser xwe bûye. 90 sal zêde emrê wî ye ji dîsa sa ser xwe ye. Lema divê xal xarzî em xalê meriya tacê serê min ez xarzî rast e neviyê wê malê me lê ewnax ez xarzî wan tê me ez kalkê Cangîr axa ez ça tê bîra min ez bijim ça min xwe nas kir çi ji devê diya xwe xalê xwe bîstiye ew pirsa seva kalkê xwe Yekî çawa bûye? Yekî çawa bûye yekî bilind qemer zerîn gelsa erê çavreş Her mila bên biharkî tîkûn çi dibêjin zaf bilind bûye. Devê dev mêtir 90 zêdetir asa. Erê. Navkêlka ew jî divê çar navkêlka keçikekî est. Zêmin bîye ser xwe bîye pirsek esa heye Xwedê xetî waxa emrê Xwedê tê ser dimire. Cimet pê bihese seba çi kokî ye ça tê. Xetî waxa wextê emrê Xwedê tê ser wî êla wan de kêlekan sirman diman. Cînarê êla mala kalkê min de wana diman çibuxlê. Xetî waxa dima kela wana ji wê derê heye. Xetî waxa xwe ber jî Çibuxlê çav kiriye kêleka Qersê. Gundê Çibuxlê. Êla wan gişk wê derê bê. Êla kalkê min î xetî waxa nek de bêm axayê mendika be. Gişk êla Ziqranî. Êla Ziqre tenê mendika nediketine nav êla Ziqre. Ê pêce berek diketine nav êla Ziqranî de. Niha navê wan jî dikarim bêjim. Ez bêjim qebîla Berewan, Bûtka, Reşan, Çixreşan. Çixreşa. Velekeran, Şamiyan, Korkitan ne sa? Erê, erê, erê. Kerem ke. Axê Sirmanê Hisênê Takorî xulamê xwe dişîne wextê zeviya Xetîwaxa cot dikin. Deng dikeve dibêje Hisênê Takorî bîstiye sewa Xetîwaxa sa hatiye sêrî zarê biçûk in, virnî ne, wextê zeviya wan bikişîne xwe re. Belê. Cihangîr Axa xortê panzdeh şanzdeh salî bûye. Xulam dide pêşiya xwe diçe dikute goy cot jê dike dibêje here bêje xetîv miriye xetîv miriye cango sax e. Îja wextê xulam ciçin xulamê Silmaniyê çiçin bal axayê xwe Hisênê Takurî. Hisênê Takurî dibêje ha bo dibêje wextê xortek îsa aqa îzin daye xwe haqa kariyê kiriye biharkî terka wan bidin asa terka wan didin. Lê paşê wextê ez bêjim ew gilî Cangîr axa seba milet. Mezina dizaninê dibe kî wî jî bîstiye, kê radyo jî me dibîse, ewna jî bîstine. Lê niha tê gotinê asa. Belê. Divê xetî axa wextê çiçe rehmetê sê roj sê şev zêrê wî dijmêrin. Yek, hergê hûn dizanê Şêx Mend bû, Elo, Eloy Şêx, ay bavê Eloy Şêx Xuber. Şêxê wan Şêxê Şêxûbekir bûn. Şêxê Mendika jî Şêxê Şêxûbekran in. Xudanê mala wan Şêxûbekirî ne. Erê, pîrê wan jî pîrê Pîr Behrî ne. Pîr Behrî ne, erê. Pîr Mehê kalkê Dîma. Bavê kalkê Dîma, bavê Pîr Amedê, Pîr Meho, ew jî pîrê vê malê bûn. Îja Cangîr Axa ev zêr giş kirî çek û esker xwey dikir, da esker wextê pêşiya Romê û Sirmaniyê şer ke, milet xilas ke, dîn xilas ke. Dîsa çi gilî têne bîra te? Ê pêce gilî têne bîra min, ez bêjim seba xet. Tereqa mervatiya wî, xesiyeta wî çi tê bîra te? Yekî zaf sert bûye, zaf serxwe bûye, Hemikî ewna ji koka wan de heye, gişkî hêrs in. Zaf hêrs bûn. Neferê mala wana heta niha jî wextê giliyê wana derbas nebe, çiqa birê Heznê xwe gule kiriye xwe kuştiye. Birê Cangîr Axa. Pênc bira bûne. Ay sewa Cangîr Axa gilîk pê re gotibû. Wextê nikaribiye cava birê xwe bide de birê mezin bûye Cangîr Axa û gişî Cangîr. Çend salî bûye birê wî? Heznî ez bêjim cahil bûye. Zaf cahil bûye. Koka xas ticar xam nabe. Isane eva derece pirsa ça divê pêşiya divê tiştek paşiya re neyişiye. Eva isa tê eva emrê dinya likî ye. 900 merî de koka xas tuşe heye bende pê xwendina xwe, pê aqilê xwe, pê feresatê xwe, pê dereca xwe pêş de ciçe. Lê koka xas Ti car xam nabe. Lema çawa ez bêjim divê pêşiya tiştek paşê re neyiştiye. Hûn ê bibexşînin ser zarê wiriskî rind tê gotinê, galûbaya kirov. Ê kom nabe av. Belê. Nîvî car lê me zaf şaş dibin. Wextê mezinê wan e bira bibexşînin. Na kerem ke. Ne te tiştekî destê zorê nîne. Belê. Xwendina wan a kêm bûye, nexwendî bûne. Rêncber bûne, hêsîr bûne. Ez te gilê teze dibêjim sewa cihalê me. Wextê rast neferê xwe re, zarê xwe re, ewledê xwe re şirove nekirine. Hebêm gilî nekirine. Dem bîye sewa êla Axbaranê, lavkê me Êzdiya wextê hebêm donzdeh gundê Axbaranê hebûn, gundê Êzdiya Axbaranê. Wextê derbas dibûn wê de mêr file hatibû kuştinê şeherê Hemamliyê, niha Spîtak. Îja hildidan yekî file hatibû kuştinê, îja yanzdeh mêrê. Destê kê hatibû kuştin? Destê Êzdiya. Destê Êzdiya hatibû kuştinê yan destê Êzdiya nehatibû kuştinê, şerê Êzdiya gilî dikirin. Ewa hêna. Hêna îda wextê heta Bolşewîkî bihata, derbazê alê êla Ermenistanê. Berê hatina Bolşewîka tîba 1970, 1980 wan sala bûye. Lawkê me dihatin, derbaz dibûn, hebên piya çiya ra dihatin, derbaz dibûn vira Tilbîsê, hebên Gurcistanê. Ebûrax dikirin û serê xwe dikirin. Yanzdeh mêrê êzdî girê didan, sêla sor didane ser serê wan e dikuştin, heyfa xwe vedikirin. Deng digîje heta Cangîra xwe. Bona Ermenîkî vana yanzdeh mêrê êzdî dikuştin. Yanzdeh mêrê êzdî kuştibûn. Îja deng digîje Cangîra xwe. Cangîra xwe tê hemamlê, dikeve dêra wan e, zengilê dêrê dide lêxistinê, dibêje têr têrê wan, dibêje çiqa filê te heye tov ke. Destê xwe diaje riyê keşîş. Kê dizanê bîstiye? Kê te re gilî kiriye? Diya me destê xwe diaje riyê keşîş, dihejîne dibêje heta ez xweş bim. Heta ez xweş bim. Miletê xwe min êzdiyê xwe derbas kir koç kir anî vira, divê dîn nadine dîndarê. Îro min pêşiya Roma Reş şer dikim sewa we jî, we qira we jî banyana. Pêşiya Roma Reş ser dikim û hûn îro qira miletê min êzdiyê min tînin. Dibêje hergê pora têl ser serê mêrekî êzdî Bikeve, ez ê qera we fila gişka bînim. Îja îro cihalê me kê zaniye kê nezaniye de heftê heştê sehela bira bibexşînin nezanîne. Wisa ne. Dibêjin Cangîr Axa çi kiriye? Cangîr Axa pêşiya dewlet şer dikir. Serê xwe da seva dîn, serê xwe da seva namûsê, serê xwe da roja îro hergê em ça êzdî hene ew saya serê Cangîr Axa, ewa nanê Cangîr Axa em dixwin. Belê, belê, rastî kek biras, rastî jî Cangîr Axa rêberê êzdiyayê mezin bûye û herî milet ji qirkirinê xilas kiriye. Xilas kiriye. Ji bo îro wekî em çawa milet hatine xweykirin saya serê Cangîr Axa ye. Efsane. Berê hergê bê bîra we ebê ser textê şîn biya, şayî biya, kasa sisiya, eşqa mala maqûl dihate xwarinê, eşqa saxê Cangîr Axa dihate xwarinê. Lê niha cihalê me bîr kirin, ev tradîsya hatiye hendakirinê. Bila bîr nekin. Hergê xwe hez dikin, dixwazin dîroka xwe û miletê xwe hez kin û bizanbin. Gere ew derece bîr nekin. Qedrê pêşiyê xwe bigirin. Divê mala maqûl axayê me xay kir miletê me, şêx pîrê me jî xay kirin dînê me. Bila miqatî dînê xwe bin û miqatî miletê xwe bin. Spas kek Beraz, saeta te xweş. Ji mala Cangîr Axa Nebî û Nebîçirkê vî qe navê kîjanî tu dizanî? Niha kî heye û çi şixulî dikin? Bira Tilbîsê biharkî kesekî îsa tune, tenê neviya Cangîr Axa xêncî diya min, diya min qîza wê malê ye. Ewana îda nevîne ça ez. Bira diman, ez bêjim yê ez bêjim ji vê malê pêşiyê nêzîk gişka nêzîk der ez bêjim Edoyî Reşîd Axa emrê Xwedê hatiye ser çê rehmetê ew çend sal e. Xanima Seîd Axa diya min. Belê. Paşê jî tên mala Ordo ye, mala Egît e. Ew ne kurapê pêşî pêş in, kurapê hev in. Ne ku te bêjin pizmam yan tiştek, kurap in. Hene jî dîsa bêjin Keremê Alxan, ew ji vê malê ye, ew jî kurap e lê. Hem aliyê dê de û hem aliyê bavê de dibê digihîje mala Cangîr Axa. Mala Edo, ay bavê rehmetiyê Şebo, Elo bira Xwedê sihet qewat bide. Ew ne daha nêzîk in, ew jî zaf nêzîk in. Ku rapê pêşî bêjin. Yê dilê gişt Hayestanê ne, Rewanê ne. Mala jî hene. Erê, mala Fetla Bek wê derê ye, mala Arif wê derê ye, mala Cewzo kurê wan wê derê ne, mala Siyabend wê derê ne, mala Sûrên kurê Cangîr Axa wê derê ye, Fetla Bek, mala Fetla kurê wî wê derê ne, mala wan heye. Ziretê Erê, ji malê ji malê kurapa jî Hersê malê hersê xalê min jî wê derê ne, mala Ûsiv, Îslam, Amed. Niha wana Ermenistanê rûştine. Wana Ermenistanê rûştine wê derê dimînin. Saet xweş qe. Keremê Alxan xalê min, ew jî xandiye, profesor e, aqilbend e, sewa milet, pêşkar e, pêşda dibe şixulê me, giliyê me. Spas te re. Kek Miraz ji aliyê dê de te xwarzî mala Cangîr Axayê ne sa? Erê. Û ewa yeka çi hesînê dike dilê te? Tu çaxa xwe texmîn dikî? Tu çaxa. Ez ê gilîkî bêjim. Kerem ke. Emrê min ya bêjim niha zar nînim ciha lê çi xwe min xwe nas kiriye erê zaf mezin nînim 54 sal emrê min e. Xwedê te xwe Xwedê sihetê bide we. Ez çi tê bîra min nayê bîra min. Şîn bûye, şayî bûye, ez wextê nav malê xwe ez divê xalê Merya tacê serê Merya ne. Min seba dereca diya xwe, seba xatirê diya xwe tu car seba malê xalê xwe cîkê xwe paş nexistiye. Lê min carek nebîstiye xalê min wextê bivînin hûn xwe berjî di bargê nîvê zev ez bêjim xûtê ji vê malê bej, bal, maqûltiya wan, giliyê wan, dereca wan. Zîna qîza xalê min ew jî doktor e. Zîna Ûsiv. Ûsivê Seîd Axa Xalê doktorê ilmê dîrokê ye, xandiye. Kek Miraz, ez ê pirsek bidime te lê tu dilê xwe neke kerema xwe. Kerem. Haqa kesên ji êla Mendika û nek tenê ji êla Mendika pay xwe didin, em merivê Cangîr Axa ne, navanda xandî û zane jî hene. Heta niha bona xweykirina navê mêrxasê Êzdiyan Cangîr Axa qet çi kirine? Mezelê vî dîtine, kitêbeke tam dereqa seratiya wî de nivîsîne. Heykalê vî danîne, vîdeo fîlmek çêkirine, roja bîranîna wî derbas kirine. Di vî derecê de ez nikarim navê Kek Keremê Alxan, ev jî profesor doktorê ilmê aborî ye, niha pirtûkek amade dike ser jiyana Cangîr Axa. Zaf baş e, ez bawer im ev pirtûk vê zûtirekê ronayî bibîne. Û dîsa pirtûkek jî Keremê Anqosî çap kiribû dereqa Êzdiyên welatê Wanê ya Tirkiyeyê. Wê derê jî çend rûpêl pêşkêşî emir û jiyana Cangîr Axa kiriye. Ev zaf baş lê ew hindik e. Ev hindik e. Rindik e. Lê dîsa bi rastî bêjim ne tenê ji êla Mendika û êla Ziqriyan, civaka Êzdiyan temamî me çi kiriye ji bona wekî em navê Cangîr Axa nedine bîrkirinê? Tiştek nekiriye. Tu razî yî van giliyê min re? Ez zaf razî me. Ez ê hela gilîk zêde kim. Kerem ke. Dilê kê dixwaze bê, dilê kê naxwaze bira neyê. Bona wekî min pirsê da te, tu dikarî vekirî bêjî. Ez ê bêjim. Kê min nas dike dizanî. Wadekî wextê Bolşewîkî hate Qafqasê, kişka digot wextê Cangîr Axa girtin Aksor kirin lê xanciyan bû. Dema Bolşewîk wextê hatine Qafqasê, wextê Cangîr Axa girtin hema nîvî pizmam û kurapê pêşî pêş jî nîvî. Ez gişka navêjim kinê gişka me nike. Digot na em ji vê malê nînin. Vê momentê piye momenta bobo û gidvêje em vê malê ne. Xam û xas divê em ê kurê vê malê ne. Seba Cangîr Axa, seba navê Cangîr Axa, seba koka mala Xetîb Axa kesek tiştek nekiriye. Lê 125 saliya wî. 125 saliya wî hikûmeta Hayestanê, Ermenistanê. Salê nodî 98, nod ne, 97 yan 98 rast nayê bîra min. 125 saliya din bira şîrê mêrê file lê helal be. Dîsa mêrê file kire bîra. Dîsa mêrê file kire bîra xwe 125 saliya wî danî miletekî bê serkar, bê axa, bê bêra. Belê. Bê axayê, bê axa me jî tune. Em ser erdê xelqê ne. Ya dilê şî ev e ku miletê me çawa lazim e qedrê van mêrê mêrxwasa nagirin yê ku emrê xwe derne bona xweykirina heq û dînê êzdiyatî yekî mîna Usib Beg, Ehmedê Şavê Şîmîrazî gelekî maye. Gelek. Ez zav teve razî me. Usib Beg xwe ber parlamenter bû. Bektî bektî lema danê parlamenter wana jî sewa milet zav e. Lê niha vê momêta hanê tune tiştê hêsa. Hinda bîye. Wextê kîjan milet dîroka xwe bîr dike, kultura xwe bîr dike, ew îda paşî jî tune. Ez ê gilîkî isa bêjim, rewşenbîrê me bira xwe ra bizanbin, terêqê me bira xwe ra bizanbin. Îro hêsîrbûn hatiye dinê. Sewa nek ez bêjim sewa Gurcistanê, Êzdiyê Gurcistanê ya bê me. Temam wisa vî halî de. Temam vî halî de. Divê em ne malekî halekî de. Hişk em tawekî de têne şertan. Lê wextê terêq Terîqê me, întîlîgîntiya me ofîs vekirine, ser navê milet dilîzin. Ev ser kê tu dibêjî gelo? Ez gilê berê dibêjim. Ser navê milet vedikirin tiştek alîkarî nedidane milet. Lê wî çaxî dîsa milet karibû ebûra xwe bikira. Niha milet ebûra xwe nake. Lê hêvîke min heye seba mala dîn vedikin, seba em bêjim mala milet vedikin. Bira miqatî milet bin, bira miqatî dîn bin. Cehalê me, ez eva pirsa hanî seba cehalê xwe dibêjim, wextî cehalê me ji xwe mala dîn bigirin, xwe mala milet bigirin. Yek ya dide jî ez tiştekî dixwazim bêjim. Kiring. Ew dibekî nakeve vê yewê lê ez ê gilê xwe bêjim. Bê bikeve. Ez seba çi dixwazim bêjim wextê ey cihû çima miletekî zor e, dînekî zor e. Belê. Evê me eydê wan a, dewletiyê wan destê kê de heye. Belê. Çi çin dêra wan heye ne ziyareta wan heye sînagogê ci çin evê rawînê wan dizanê çiqa malê hêsîr cihû dimînin. Belê. Tînin kê çi dikare? Peretî, Peretî, xarantî, kinçtî. Tînin datînin, paşê ravîn gazî wana dike, dibên were eva para te, eva para te. Ev hêsîrê wan jî isa wadê xwe derbas dikin eydê xwe. Ça dewletî. Qisûre dolme ev tune. Terîqê me gere rê nîşa kin. Ez nabêjim di zorê tiştek nekin lê gere rê nîşa kin wê bîznismênê me, ça divê di nav milet de axivîn zengîn hene. Merivê dewletî. Merivê dewletî. Çima hergê kafê bareke wî heye ez bêjim restoran bira heftê derbekî yan eydeke hille toke bibe miletê xwe aya zaf razî me sewa Pîr Egîd sewa Pîr Dîma bira Xwedê bextê wan re be dînê wan wan razî be terîq cihana cidê wan wan razî be hewna dikin êpêce derece gilî dikin lê daha daha gere bikin kultura me folklora me divê şûrê qelemê ser giş şûra re ne gere bilind kin ev derece Pêş da bînin ew derece. Wextê em bizanbin folklora xwe, kultura xwe. Kek Miraz, dawî pirseke wa. Di mala we de qe giliya dikirin dereqa girtina wî û aksorkirina wî di vî awayî de dilmayîn û xeyda te ji nerastiya û bêbextiya dîrokê maye gelo dereqa girtina Cangîr Axa? Dereqa girtina Cangîr Axa de ça ez dizanimê, ça diya min. Dîsa destê êzdiya be şer davêjin divê birê axretê na ev direve. Birê axretê şikiyatê Kalkê min nekiriye ew direve lê dîsa destê êzdiya nav dabûye. Tevî çaxê momê te kesa bû polîtîka komûnîsta represya çû polîtîka wan asa bû. Lê seba aksoriya wî em bêm destê mêrê êzdî tê dabûye, merwatiya wî bûye yan lê birê axretê ev direve. Diya me xwe ber eva sed derbî dêje ya birê axretê direve. Wextê tê aksor kirinê aksor dikin didine Cangîr Axa Azad Aksor. Azad Aksor wî çaxî em bêm Çêka bûye. Kutubê yekê ya Partiya Bolşewîka Xanciyan berê xilamê wê malê bûne, paşê dostê wê malê bûne. Ewî jî deme xwe pêşê got 125 saliya wê danîn. Ewî jî mêrê file dişêkirînin. Ewî jî heft sala, heft sala Cangîr Axa Azad Aksor xwayî kir, Hayastanê dernexist. Cangîr Axa ji Hayastanê, welatê Filestanê dernexist. Lê kengî wê Cangîr Axa tev neferê xwe, tev Dewleta xwe pez devar xulamê xwe Azad Aksor bû ev bêm çar çanga girê dabûn. Belê. A cangîra xwe tê dabû. Tiştek ev neke heta bêriya xanciyan neanî nekuşt. Belê. Paşê tîva 38 a cangîra xwe tîva 32 de hatibû girtinê weke heft sala Azad Aksor bû. Belê. Heta xanciyan anîn bêriya xapan danî kuşt. Paşê cangîra xwe Aksor kirin tîva 38 a welatê Saratovê. Li derê hepsê de vefat kir. Vefat kir. Goristana wî hûn dizanin kî derê? Hebû got xalê min jî got û diya min jî digot digot Saratovê cî hebûye dîtine kesek neçû. Xayîtî nekir. Xayîtî ya dilê şê hebe. Ya dilê şê hebe. Kesek neçû xayîtî nekir. Dilê te maye ji wê yekê. Zehf. Serokê Rêberê Êzdiya Aysa bêrê bê beret inda bû çû. Eva dîroka milet e. Milet gere meqatî dîroka xwe be. Wextê Çak milet kifş be dinya li kî de. Saet xweş tu çi dixwazî bêjî radyo gudarê me cihalêt me çawa xwar zêvê malê nebê Cangîr axa kerem ke kek Miraz. Ez sewa miletê xwe, ez sewa dînê xwe dixwazim bêjim sewa cihalê me, meqatî miletê xwe bin, meqatî dînê xwe bin, meqatî zimanê xwe bin wextê em îro zarê xwe, zarê me kurmancî ye em zarê xwe hinda nekin. Me wextê zarê xwe hinda kir divê çima divê zimanê xwe em wextê hinda kin zimanê divê zarê dê em wextê hinda kin îde em ê bihelin. Wextê em heliyan jî ne hezar sal dîroka de tê gotinê beyta de tê gotinê roja îro wextê em bihelin ev tiştekî zaf gune ye. Seba me jî seba milet jî seba dîn jî. Kek Miraz gelekî spas ji bo hevpeyvîna me yê îroyîn te re serkeftinê dixwazim. Hevpeyvîneke pir hewaskar û balkêş çêbû gumana min heye radyogudarên me jî vê begem kin. Xwişka Bahar ez zaf zaf ve razî me, zaf zaf radyo ve razî me. Ve îro wextê teglîf kir seba ez giliyê sev êşa milet. Çi niha problema milet e, êşa milet e û ya dilê min jî min got hergê tiştek min kêm zêde jî got bira Na te tiştek kêm zêde negot. Dayika te dizanibû tu tê. Erê, doyê Kerema xwe gilî dayika xwe bêje. Çend sal berê min dengê dayika te nivîsîbû xanima qîza Seîd Begê. Saet qewatê sitiya xanimê re dixwazim. Ez jî gişka silav dike, gişka re sihet qewat dixwaze. Temiya wê jî ev e wextê miqatî hev bin. Radyoguhdarên ezîz dixwazim dîsa carekî têkime bîra we îro mêvanê bernama bû Mirazê Ilukan, Nebî Seîd Axa, Nebî Çirkê Xetîb Axa, Xwarzê Mêrxasê gelên me yê bi nav û deng Cangîr Axayê Nemir. Helbet jî. Borcê me ye ziyaretî û merivayî ye ev efatî û mêrxwesiya van meriva bîr nekin. Eva toqa stiyê me ye. Eva isa jî deynî dîrokzan û nivîskarê me ye. Tê bîra min dîrokzanekî cîkî ha nivîsîbû. Terîq ne tenê bûna wê yekê wekî em haş rojê xwe çûyî hebin. Ev dersdareke mezin e û alîkariyê dide me ku hesabildana dersê derbasbûyî em çi teherî îro bijîn û riya xwe ye paşerojê kifş kin. Em îro bi serfirazî dikarin bêjin siyanet û hirmetê wan xweşmêra ku van rojê reş û giran cemaet ji indabûnê xilas kirin. Em ber bi bîranînê van temene dibin. Allah güzel. Çadara. Meydanê şerqat kiriye şêx bo şêxê ziwane Xalê zonê teke arim dimêrê heyfanê. Mîreka xopan di korê da Top cebir xanê Romê hevralê da Çiya û banî axbaranê Zelûliyê da Çiya û banî axbaranê Zelûliyê da Ev zerdî kubara di sivê da Kubara di sivê da Şer xweşkirin mêrxasê malê baba Tim têla mîrê zirav cangî raxa wê di nav da Cenga giran bi çend fesla hef dil da Cavîşte û sivegê malên me qol me adiya Van mêrxasa bela kirin tabûra Roma xaîn refê xistin serî gîşte kevrê pêrtekê Wê Derbaz bû ava şor dide navê Wangê dukayê Wan ewêr tas qerse wêran sînek şewitî berxê min o Veke şemaş xewa hengor Xas bijanga ji wêran wertas û wefata Şûrê hişkîn enya Divê pirgirane berbêjikê biçûk zenda Malxê da bazin belek Çû gîşte mîrê zêrav ta li cenga Colan tezê vegirim Berpalê çiya werge lipsêke wê şînkayê Kî wê here geliyê lal şanûr. Dar û berê hec ziyaretayê Di îtmaza batin û xelata nûra erşa Bo rewş û heyfa wan mêrxasan. Geliyê zîla hewar dikaziyê da Dost û dijmin li qelbîn dûmana digiran da Hêsîr di tengasiyê nav dest piyada Hêsîr di tengasiyê nav dest piyada Ev zerikî kubara di sivê da kubara di sivê da Şer xweş kirin mêrxasê malê baba Tim dêla mîrê zirav cangîra xawê di nav da Cangîra wa kine gazî go bişidînin teng û berê xas kihêla Mêrxas henekê rojê ra Em ê îro gazê şemsê xwe kin bibin dostê cenga gira. Kî me sax ma bira teselî kegê dûka xanê dêr cemedê herafê meydana ser dirabatê. Guhdarên ezîz, veguhdarîya bernamaya Radyo Rya Teze dereqa mêrxasî Êzdîya yê legendar Cihangîr Axa kir. Veşana me ya îroyîn temam bû, amadekar û rêvebira bernamayê Baros Tûrkî ye. Hetanî bernamaya nû bimînin nawa xêr û xweşiyê de.